Rizgarkirina Başûrê Kurdistanê û hebûna desthilateke xomalî hîviya her takekî Kurd bûye û dê nûkê de bi hîviya xwe şad bûyne. Lê ji encamê hevrikî û nakokiyên layanên siyasî her ji demê rizgarkirina herêmê û tanûke jî xelkê Herêma Kurdistanê tûşî gelek qeyran û malwêraniyan bûye. Bêguman em wekû Yeketî Nîştimanî Kurdistan hest bi wê metirsiyê dikeyn û em gihiştine wê bawerê ku rewşa Herêma Kurdistanê ya gihiştiye rewşeke aloz, rewşeke metirsîdar. Çunke pitir ji salekê kombûn û lêktêgihiştina pêtivî di navbeyna hêz û layanê siyasî de li Herêma Kurdistanê nîne. Ev ê çendê jî kartêkirina xwe ya negatîf li ser nav û dengê Herêma Kurdistanê kiriye li sertaserî cîhanê. Bo çareserkirina vê rewşê, bo hindê metirsî ser Herêma Kurdistanê nebînitin, pêtiviya layenê siyasî, partê siyasî kombûnê xwe dest pê bikene ve. Pêtiviya layenekê siyasî destpêşxeriyekê biketin bo çareserkirina evê rewşê. Çavdêrên siyasî û layanên hizbî jî ji van nakokiyan ditirsin û didene zanîn ku pêtiviye layanên siyasî ezmûna Herêma Kurdistanê biparêzin û ji bo gehiştin bi armancê pêtiviye destberdayî çendekî ji berjewendiyên xwe bibin. Me got me tirseke geleka mezin e, pêwîst e em hemî pêk ve ev layanên siyasî pêk ve rîn nexarê danûstandinê bikin, diyalogê bikin ji bo ku em bigehîne encamekê baş û êk bigirîn û bi êk deng û bi êk reng de gotara me êk bîtin de ku em beramberî vê dijminkariya rawestîn. Çunke ev dijminêt me ne vê hewlê didin ku sê herêmbûna Kurdistanê yan du herêmbûna Kurdistanê ku Kurdistan êk welat e, êk ax e, êk netewe ye. Bi rastî ev e ev e geleka metirsîdar e. Bi gotina çalakvanên siyasî jî danûstandin û lêkomkirina lanên siyasî û gehiştin bi rêkeftinan takereke ji bo parastina berjewendî û destkeftên gelê me. Dîtina min cihê doxê ye. Em wek bizava rêzgarîxwaz a gelê Kurdistanê gihîte vî astî. Ev rûke derfeteke geleka baş ya derekî pêş me ye. Lê cihê doxê ye. Ev ku nakokiyên navxweyî gehiştine astekî gelekî xirab. Tenezulat bo êk û du nahêne kirin. Dîtina min heta nûke bertangiya takekesî di çarçovê hizbatiyê de, li bin lafîta hizbatiyê de ya zal e. Heta nûke ew îrade peyda nebiye tebîrê an jî dokokiyê niştîmanbûnê biket. Û niştîmanbûn jî an jî şeqamê kurdî Ta ev rûke jî ew ew reya giştî belwere nebiye çarçovê rêxrawên civakên sivêl de û ragihandinê de fişarê biket ser hizba ku bişê cihê pê xwe biket û berjewendiyên xwe parêzît. Ev.